Bahatina werzê zivistanê rewşa kampa Holê ya penaberên Musilê aloz bûye. Li vê derê Komîsyona Bilind a Penaberan sûtemeniyê belav dike û laliyê din pêdiviyên çile têne dabeşkirin. Penaber dibêjin got şêweyê dabeşkirina alîkariyan nedurist e. Hin ji penaberan di hefteyekê de pêtirî carekê alîkariyan bi dest dixin û hin kesên din jî bi dest naxin. يعني شو نوبة فوضى ماكو نظام. بێسەروبەریە ئەگەر bi dorê ve şaşî nabin jin ji alîkî vedistîne û mêr ji alîkî vedistîne û hin xelk hene bêpar dimînin. Doktorê Heyva Sor a Kurdî dibêjin got ji ber ser û dûmana şewtandina sûtemeniyê radeya nexweşiyê bilind bûye û bi taybet nexweşiyên sîngê. تبوكو نكر عليه سرميت تعداي بيتره يعني طيبجي نخشي جهاز التنفسي بيتر انا دسم يعني فيدا بيداد من حتى اصلا كي باش امكان بان علي كاربن هناك حالات هنا مثلا زيدي استطاعه نقطاميه او شاغي اموي هلدن نخشخانه حسكه لالiyekî din zemîna kampê li hin deveran newalin û di dema baran dibare av lê kom dibe û kon di nava avê de dimînin. هذا المخيم كله من هين. ev kam ji vir û şûn vek cihekî lewaz e. Dema baran dibarê tejî av dibe. Xelk ji vê alî çûn aliyên jor. Ev cihekî ne baş e. باران باری و آف در باسی چادرا مبو شلایی پر بو ام بشف ادناف آفیدا ماین. Li kampa Holê ya penaberên Musilê tevî hewledanên destgehên rêveberiya Xwesera Demokratîk a Kantona Cezîrê û destgehên navletewî lê rewşa wê xerab e. Û dibe di her demekê de gobaran bibare beşeke mezin ji kampê di nava avê de bimîne. Zana Omer Dengê Amerîka. Kampa Holê ya penaberên Musilê.